بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم. Gelî Misilmana, Xuda Azze we Celle di vê ayeta kerîme de wiha gotiye, Gelî însanê ku îman anîne, ji Xuda bitirsihin. Emrê Xuda bi cih bênin, tiştê ku Xuda gotî heram in, xwe ji wa dûr bigirin, win jî xwe ji wan tişta dûr bigirin. We kûnû me'es-sadiqîn, bi însanê rast re hevaltiyê bikin. Di baweriya xwe de bi rasta re bin. Di gotinê xwe de bi rasta re bin. Di hereketê xwe de şixulê xwe de bi însanê rast re bin. Hatiye rîwayetkirin ji Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Aleykum bis-sidqî, gotiye lazimî rastiyê bin, dewamlî rast bin, rastiyê bêjin, bi rastiyê emel bikin. Çunku rastî berê mirov didê qenciyê, qencî berê mirov didê cennetê. Însan rastiyê dibêjê, li ser rastiyê dewam dikê heta ku li cem Xuda ji rasta tê yaskirin, rast olarak tê yaskirin. Û hifza xwe ji derewa bikin. Dev ji derewa berdin, dev ji vira berdin. Çunku vir derew berê mirov didina nebaşiyê, berê miho didina xirabiyê. Nebaşî, xirabî jî berê mirov didê cehnemê, berê mihov didê êgir. Însan derewa dike, li ser derewa dewam dike heta ku li cem Xuda derewçî olarak tê yaskirin. Ê malûma însanekî ku derewçî bê, laneta Xudê li ser wî însanê derewçî ya û derew elametek, nîşanek ji nîşanê munafiqtiyê ne. Êdî gelê misilmana gerek dewamlî xeberdanê me rast bin, gerek em bi însanê rast re hevaltiyê bikin, gerek em derewa nekin, însanê derewçî em bi wa re hevaltiyê nekin. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.